ڕووداوێکی زۆر گرنگ لە نێو ئێزیدیانی دیاسپۆرانشینی خەڵکی باکووری کوردستان ڕوویداوە. ئەو ئێزیدیانەی کە پشتیوانێکی گەورەی دیاسپۆرای کوردستانین لێرە و هێزێکی کاریگەرن، تۆ بیر لە بۆ نموونە لە دەنیز ئونداف بکەوە، ئەستێرەی تۆپی پێ، یان پرۆفیسۆر ئیلهان کزڵهان هەیە لە ئەڵمانیا کە هەندێک پێی کەس پێی دەڵێن شیندلەری کوردستان، ئەوەندە کاری خێرخوازی و ڕزگارکردن و فریاکەوتوویی هەبووە بۆ ئەوانەی کە بە تایبەتی بوونە قوربانی دوایین جینۆسایدی دژی ئێزیدیەکان، یا دویزن تەکال کە ئەم ڕۆژانە بەهۆی بوێری و ئازایەتی لە داکۆکیکردن لە کوردستان و لە ئێزیدیانیش خەڵاتێکی زۆر بەرزی لە ئەڵمانیا بردۆتەوە، کەمێکی دیکە خۆی قسەی لەسەر دەکا. هەموو ئەوانە نەوەیەکی ئێزیدیەکانن کە لێرە ساڵەهایە زێدی باب و باپیریان بڵێین لە باکوری کوردستان لێ سەندراوەتەوە، لێی دوور کەوتوونەتەوە، بۆی نەچوونەتەوە و بەپێی سەرژمێرییە کە چەند ساڵێک پێش ئێستا کرا، ژمارەی ئەو ئێزیدیانەی کە لە باکوری کوردستان و لە تورکیا مابوون، واتە لە دیاسپۆرا نەبوون، ژمارەیان نەدەگەیشتە 600 کەس. 600 کەس لە تەواوی ئەو ئێزیدیانەی کە چەندین گوندیان هەبوون، دەیان گوندیان ئێستا چۆڵ کراون لەوێ. بەڵام ئەم ماوەیە نوێنەرایەتی ئێزیدیان لە دیاسپۆرا لەگەڵ حکوومەتی تورکیا کەوتوونەتە دانوستاندن بۆ گێڕانەوەی گوند و مافە زەوتکراوەکانیان. چووینە شاری ئۆڵدنبۆرگی ئەڵمانیا، لەوێ یەکێک لە گەورەترین و کاریگەرترین ناوەندەکانی ماڵی ئێزیدیانی لێیە، ماڵی ئێزیدیانی ئۆڵدنبۆرگ. لەوێ لەگەڵ شەهاب داغ کە سەرپەرشتی بڵێین دانوستاندنەکان دەکا و لەگەڵ کەسانی دیکەش لەوێ قسەمان کرد، باسی ئەو پێڤاژۆیەیان بۆ کردین کە لەگەڵ حکوومەتی تورکیا دەستیان پێکردووە، زانیاری زۆر گرنگیان باس کرد، سەرنجتان بۆ بەشێکی ئەو زانیاریانە ڕادەکێشم. ڕۆژ باش. ڕۆژ باش. کاک شەهاب چاوەی باشی ڕەوشاتان باشی کاک شەهاب داخ. سەرچاوەی کەیفخۆشم. ئەهلان ئەهلان. کاک ئەمین کاک ئەمین بەرشەنە. بەلێ. ناوێتە نێزی بەرشەلۆنەیە خوا عەلیگرێ بەرشەلۆنە یان ڕیاڵی مەدریدی؟ نا عەلیگرێ تە دەرامەت. تە دەرانی. ماڵە ئێزیدیایە ماشەڵا ماڵەکە مەزن خۆش لە ئۆڵدنبورگێ. بەلێ. کاک شەهاب. برا مالەمە مەزنە ڕاستە بەس ئەمێ مەزتر کرد. من مەزنتر. هەو قەزدیش ئەمێ ئاڤا بکەین. ئەڤە حەردی گوتبینێ. بەلێ. کیلەکی. ئەم بخێر ئەمە دەست پێ کریا و ئەمێ ئاوا بکەن. تخوازن چ لێ بکەن یعنی چی دن؟ ئەم خوازن بدە ڤاژ بەرگۆ ڕێ ئەمە بڕاستی لێ دەرێ تەنگ بووە زمانێک گۆ ماف دەراوا کری ئەم 150 ماڵبات بوون ئیرۆن بوونە 700 حتا 1000 ماڵباتی ئێزیدی ئەلوی باژاری تەنێکی بووە ژبەروی کێژی ئەف دەرش بۆمە گەلێک تەنگ بووە ئەمل vê derê avakin ji boyî go Em karibin cihê me fereh bê, camêrkî wek te jî hat em rê bidinê, karibê ew jî karkî xwe têd bikî. Rast. Tu niha serokê mala Êzidiyayî li vir an jî? Na ez ne serokê mala serokê mala Êzidiya bûm bes niha kekê Elyas serokê mala Êzidiya ye. Vêca em diçin silavek li kak Elyas dikin. Serkê. Lê paşî em li ser maleke mezintir diaxivin. Saet baş. Ew doza ke ez hatime bi we re li ser biaxivim. Baş e serkê. Kerem ke kerem ke. Roja we bixêr. Roj bixêr. Roj baş. Weke ku pêşiya niha jî min ji we re gotî piştî seroketiya min Kekê Elyas vê malê bi rê bibê. We gelek tişt heye li vir ne ne tenê yanî mala Êzidiya ku tenê tê de kom bibin. Gelek tişta dikin li vir. Bravo. Mala Êzidiya em gelek kar ekin. Ji karê jina bê, ê îxtiyarê me bê, ê gêncê me bê, ê zarokê me dersa dînî bê. Birayê Elyas weke gund bînin ji ber ku niha wextê wî heye tê divê malê dirûtenihê ji bo wî ku xelkekî tê vê derê hege wereqak wî hebê jêr bê dagirtin mesela peneberiyê refta wan hatibê mesela ku ku gelek însan yanî Te çawa bixwazî çi lazimî hebê neqaba wan û bajêr em weke pirê na. Neqaba wan û dewletê weke pirê ya mala Êzîdî ye. Ji ber wêkî jî kerekî gelekî mezin li ser vê milê vê malê. Vêca em em carek din tên bi taybetî li ser mala Êzîdiyan kar dikin. Çunkî min bihîstiye ne tenê wekî dibêjin şîretên yasayî an jî qanûnî. Hûn zaroka jî hînî kurdî dikin. و tîpên futbolê hene bo xanima tişteke gelek taybet hene. Dem hebe em carek din tên bi taybetî em ê bibin mêwana ve. Şaban Betûlî ne tenê malê cîgên goristanê Êzdiyan nîşanî wan bikin, methefa mûzexana bajêr gelek tiştên Êzdiyan li vê bajarê hatin. Em ê 100% bikin lê niha em bo dozeke mezintir hatine ne li li welêt. Ka li wê derê çi çêdibe. Kerem ke em li ser baxin. Kêfxweş bûm kak Ilyas. Ê baş e birê kerem ke kekê mîn derbas. Ê baş e bi xatirê wan. Zêdetirî 40 sala ye Êzidiyê di Bakurê Kurdistanê cihê xwe hêlane. Yanî ya wekî dibêjin grûpa herî mezin jî hatiye Ewropayê li diasporayê bûye. Bo me bo diaspora pir baş e çunkî hêza Êzidiya qeweta Êzidiya bo piştevaniya Kurdistanê û bo Kurda gelek gelek bi hêz e li Ewropa bi taybetî û bo me baş e lê bo we ne baş e. Çunkî we cihê xwe hêlaye cihê bav û kalê we ne û di wan mehên borî de hinek guhertin çêbûne we daxwaza mafê xwe kiriye li Bakurê Kurdistanê û hinek encam hene. Ez hatime digel we li ser vê meseleyê biaxivim. Kak Şehab, min got yanî Êzîdî li Bakur ez nabêjim her neman neman lê gelek gelek kêm bûne. Te lêkolînek kiribû. Di wan dawiyan de hejmara Êzîdiyan li Bakurê Kurdistanê çend bûn? Ew ewa ku mabûn. Kekê min carek dûm xêr hatin ser çava hatin. Weke we jî kerem kirî eva teqrîben beriya bi 40 salî destpêka salê heştêyî de Êzîdiya cihê xwe warê xwe berda û hatin Ewropa û bara axlebe jî hatin Elmanya. Talba peneberiyê kirin û geleka jî weke Êzîdî peneberî bi dest xistin. Ca salê 2000 da dest dewleta Alman jî weke çawa îro xwazê xelkê Iraqê û ê Sûrî vegerînê wilo xwestin Êzîdiya jî vegerîn Mesîhiya jî yanî tiştek çêbû. Em 2006 mecbûr man em lêkolînkê ser çêkin û em ji dewletê re diyar bikin ev vê malê Got ka çiqa Êzîdî hene, Êzîdî ji ber çi hatine. Hingî me bi hejmar, bi rastî jî her gundekî me, her malik me, me nav nivîsîna 524 kes mana. Temametiya welatê Tirkiyê, temametiya welatê Tirkiyê û û Bakurê Kurdistanê zêdeyî 524 kesa nemabû. Ev ciya niha îro hûn bînin Êzîdî jî ji cih û warê xwe ew mecbûrî ne got kêfa xwe hatibû. 524 li welêt mabûn, yê din hemî li Ewropa ne. Saet xweş. Hejmareke gelek mezin e. Gelek hejmar gelek biçûçik mabû. Û ji bo me jî gelek cihê xemgîniyê bû. Hêdî hêdî der û cînara û xelkî kî çav berda milkê Êzîdiya, malê Êzîdiya, gundê Êzîdiya. Gund mana kak Şahab li wê derê. A gund mana Êzîdiya lê bin. Niha di vî dema dawî de piştî ku ev pêşketin ket nava welatê Tirkiyê û û Bakur piştî gelek Êzîdiya hewl dan ku carek din milkê xwe vegerin malê xwe piştî ku hinekî xweş bû gelek gund ava bûn. Gundê ku malik tê de bû bû deh mal. Bel kak Emîn li çend eyaletên yên Bakurê Kurdistanê Êzidî hene? Li hemî eyaleta hene? Nivêga li tiştê mayî li pênc bajar mane. Pênc bajar. Em Şirnaqê em karin bêjin gundekî tenê gundê Kîwexê ê tarîxî ye û gelek bîr û tiştê ê taybet ê de hene. Ew girêdayiyê Şirnaqê ye. Li Êzdiyê mayî, li Mêrdînê, li Urfayê, li Diyarbekir û li Batmanê mane. Yanî li pênc bajara mane. Li cem we çawa ye li Batmanê çend mane? Li cem me li Batmanê em karin bêjin dora deh gunda ancak mane. Deh gunda yani dorî deh gunda mane. Ev gund jî her yekê ku ewilî ev xweşî vêga nekî çiqas diçe ber başiyê ve diçe. Wê goriya ku ber başiyê ve diçe miletê me jî hino hino xwe hazir dike ji vegerê re. Malê xwe nû dikin, ciyê xwe nû dikin, ciyê xwe xweş dikin li wê derê. Yanî bêjim karim mînakekê ser xwe weynim 54 sal e ez ji vir hatime vê derê lê hema. Rihê min hêja ji wir neqetiyaye. Ez girêdayî yê wê derê me. Ez cana jê şinga min dev ji karê xwe û ewkê xwe berdaye. Nêzî du meha her carê du meh, sê meh, çar meh ez dimînim li wê derê. Ê ciyê me ye, welatê me ye. Em bêjin nebêjin em çiqa jî ewk bin vê derê mabin jî dil dixwaze li ciyê xwe be jî. Yanî piştî zêdetirî 50 sala tu carek din vegeriyayî 54 salan vegerî ew cihê ku lê li dayik bûbû û lê dijî. Kak Şahab dizanî niha hewleke din ya çareseriyê heye ne li li Bakurê Kurdistanê û gelek kes jî rexne rexna digire dibêje encam dereng derdikevin. Lê li kêleka vê ew proseya ku heye pêvajoya ya Êzîdiya jî xuya dike çêbûye ku hûn behs dikin. Hatine li Elmanya bi we re rûniştine. Pêvajoya we çawa meşiye ya Êzîdiyan vegeriyana Êzîdiyan bo cihên bavên kal bav û kalên xwe û we ta niha çi encam bi dest xistine, çi çêbûye? Heyv çêbûye ya me sala bihurtî sih û yekê heyva heft wek vê heyva niha yanî hê salek çê nebûye. Cara awil li Hannover li ba hev rûniştin. Li wê derê berdewamiya wê vîca hat em bi xwe bi xwe jî çend cara li ba hev rûniştin. Carek dihatin Berlîn bi Êzîdiyan rûniştin. Kî bûn ew ê Berlîn hatibûn? Ew ê Berlîn çend sê miletwekîliyê cihê Kurda bûn û û dîsa jî Zafer Sırakaya cigerê serokê Tirkiyê Birêz Erdogan û berpirsê Ewropa ê derva nê Ewropa bi tenê yanî Tayyip Erdogan ew însan dayiya diyarkirin ku derkevê derva û bi milet re rûnê. Ca ewî camêrî jî got hûn êzîdî însan resen nê vî welatî na, hûn meqdûrê vî welatî ma na. Me heta vê kêlîkê tiştekî ku em bêjin me ji we re kirî ya jî hatî kirin nebûya. Em hatina ji we pirsin ka em çi ji bo we bikin. Belê. Kak Emîn, dizanî ku mirov baz dabe Her wisa baz nede. Yanî pirsgirekên mezin hebûne, tirs hebûye. Bi taybetî bo Êzîdiyan ne tenê li Bakur, li beşên din yê Kurdistanê jî em çîroka fermanan dizanîn û musîbeta dizanîn ku çêbûne. Lê niha gel li vir çi dibêje? Çunkî hûn çûn we ka rayedarên Tirkiyê dîtin û niha hinek encam derketine wekî Kak Şehab behs kir. Ew ê li vir çi dibêjin? Ne hêsan e carek din vegerin vegerin Bakur. Lê ew çi dibêjin? Belê vega hinek jê hê jî ji bo karê xwe di wê baweriyê de ne ku em li vê derê vî karî dikin ji bo demekî belkî sibê dewleta Alman bêje kar ve temam vêce karin vegerine ciyê xwe li ciyê xwe bînin. Ew gotin heye. Lê feqet hinek tişt hevalê Şehab ji bîra kirin an jî hêja derfet neqediye ku timametî bêje, ev pênc walî alîgirê waliye ku çêkirin, hingê di civîna ewilî de gotibûne wan ka problemê êzdiya gundewarê ciyê lê dimînin van her pênc ciyê ev waliyê van bajarê walî tê de gereke Alîgirekî walî çêbibe, ew alîgirê walî temsîla wan gunda bike û çend gund mane, her yekê çend nivûsê wan hene û problemê wan çi ne, hemûyî weyne li wê derê ji me re deyne ser masê. Ewa ku min ta niha bihîst li we, yanî mafê we heye vegerin cihê xwe lê bijîn û şêwermendek heye li eyaletan ku pirsgirekeke Êzîdî hebe çareser dike. Yanî tenê ev in daxwazên we an jî tiştê din jî hene? Saet xweş, saet xweş. Daxwazê me heft daxwazê me ne. Ê sereke. Yek jê Êzîdî heta îro wek Êzîdî nehatine qebûlkirin welatê Tirkiyê. Gereke wek Êzîdî bên qebûlkirin. Di destûrê de, di mega zagonê de. Destûrê de zagona wan. Ya di dua Cih û warê Êzîdî ye. Ê ku ji destê wan hatî derxistin, ê ku tirs li ser heyî bê standin û bidin Êzîdiya bê şerd û merc. Ya sisêya rê, rê gunda, kehreba wê, telefonê wê, her tiştê wê rast bibin. Ya sisêya cihewarê Êzîdiya bê hefzandin. Ji bo wî ku Êzîdî mesela ziyaretê wan in, goristanê wan in, ev tişt gereke ew yanî Goristan nehatine têkdan. Gelek cih xera bûna bes Êzîdiya vê dawiyê piştî ku çûna wan bi xwe ava kiriya. Ya ya sisiya ew. Ew cih û warê Êzîdiya ku berê tê de û ji ba li ba dewletê ne diyar e ku ki xwediya, bes gundê Êzîdiyan e û bi sedê sala ew herdrakirina, cotkirina, ew yanî îdare xwe lê kirina, bes îro ne ser navê wan e. Ez ê ferz bikim ê min ne ser navê min, bavê min çê nekiriya. Gereka dewlet wî ma wî milkê wan, wî malê wan bidê wan. Hege tiştik xwestin jî ne bidin Pazarê ma bê ka ki xwazê gerek wî malî bidin xwediyê wê. Kî ye xwediyê wê? Her kes zanê şehde hene, şidûhûd hene yanî bi sala rakiriya. Ev ev xalê ku min ji wer rêz. Xalin lê wan soz daye kîjan xala cê bi cê bike? Wan soz daye ku tiştê heqê Êzîdiya çi hebe hemû cê bi cê bikin. Bes ser mesela ku we got hûn ê vegerin. Min bi xwe bi şexsî ez îro jî bêjim ez tim jî bêjim. Zarokê min wek min qîme xwe nayînin. Heger ya dewletê jî me gotiya bi rastî bê gereke gavê mastir bên avêtin. Yani bi gavê biçûçik ew gidanîna walîlixê û ez ê herimê bê hawala çê nabê û hawaleyê çê bibê vê tenê têra me nakê. Pirsyara dawî çunkî dema min nîne kak Şahab eger bi kurtî. We konferans kir. Karvedan çi bûn? Yanî piştevanî heye li vir bo vê ew mesela ew pêvajoya ku we dest pê kiriye? Hûn bi serîkî bêjin me werin û cihê di jî şirîkê we tên ser malê me ser milkê me girin. Ey çawa çê bibê? Yanî ev halê hazir di roja îro gum tê de danûstandinê gelek bûya astengî çêbûna heger wê enerjiyê wî tiştê ku bo planê ku danîn bikin ev ev proja me jî wê wê seqet bibê wê pêr seqet bibê yanî em gelek nerazî ne em gelekî ser kar kin hevalê me dol li Mêrdînê bûn û bi waliyê Mêrdînê rûniştin em rojane bi Enqera têkiliyê de ne ser vê yekê. Ji bo ku her kes zanibê ne tenê hemû tişt xweşik e û delal e û Rast e. yanî Kar kêmayî gelek jî maye. heye. Kar gelek maye. Mesela ku piştgiriya wê teqrîben nêzîkiya 200 kesî hatibûn. Di nav wan de profesor hebûn, aboqat hebûn, kesê zane hebûn, xwediyê şerîka hebûn. Camêre yanî tiştê lazim bû gotin, şîretê wan. Me jî derî ji her kesî re vekiriye. Em dibêjin bavo ev ne ji bo wî me tenê. Me dest pê kiriye. Her kesekî ku bixwaze piştgiriya vî karî bike û bixwaze tiştekî ji bo vî karî bike, em ê bi malê xwe, bi bi terembêlê xwe, bi bilêtê xwe teyarê hemû tiştî min ji kîsî me ya. Yekî ku bixwaze piştgiriya me bike, arî me bike, ew jî bê bikeve nava vê grûpê û vî karî bike ser çavan. Yanî wekî min got dîsa jî nûçeyeke xweş e. Carekê em Kurdê diaspora, Êzidiyê diaspora Digel we em ê bi hev re herin Bakur, herin gundê we. Min yanî ev çend sal in min Bakur jî nedîtiye. Ez dixwazim dîsa bibînim. Ez te em ê herin. Mal jî heye, hotêl jî hene. Derek tu bixwaze ez ê te bigerînim. Batman xweştir e an jî cê cê we? Ciyê me tev xweş in. Ciyê me tev xweş in. Bakur Xwedê her cê xweş e. Were bi rastî jî cakê min tev here. Bûyî ew cî xweş e. Daya maya însan lê çêbûyî ew der xweş e yanî. Bawer dikim yanî dereke ji cihê me Bakur bi taybetî bi biharê gelek xweş e. Mezopotamya, Mezopotamya ne beradayî gotine dergûşa zanistiyê.